Tirkiyaya dagirker êrîşan dibe ser deverên nişte cihan û kampên koçberan. Rêxistina lêborînê ya navdewletî di rapora xwe ya sala 2022 û 2023 de Tirkiya bi binpêkirina mafên mirovan li Sûriyayê tewambar dike. Dawiya sala 2022 Tirkiyaya dagirker ji dêrikê heta bi şehbayê dide ber bombeyên balatirên xwe û bînesaziya herêmên sînorî ziyaneka mezin dibîne. Li gor rapora lêborîna navdewletî, Tirkiya bi rengekî bêserûber bi rêya dronan deverên sivîlan, kampên koçberan û dibistanek li Bakur û Rojhilatê Sûriyayê bombebaran kiriye. Mirovan bi salan davêje zindanan. Rêxistina lêborînê balêdikişîne ser herêmên Sûriyayî yên li jêr dagirkeriya Tirkiyayê û piştrasteke ku komîkên artêşa niştîmanî ya Sûriyayî girtina şêniyan berdewam dike û heta 3 salan jî wan di zindanan de dihêle û ji bo serbestberdana wan jî pereyan bistînin. Herûha dibêje ku heman çekdar siyaseta xwe ya dijminane li dij gelê Kurd bidomînin. Rêxistinê qala terorîstên Heyet Tehrir el Şamê jî dike û eşkere dike ku kî dengê xwe li hemberî wan derxîne dikeve zindanê û nikare peywendiyê li gel parêzer an jî malbata xwe bike. Rêxistina lêborînê ya navdewletî van refdarên Tirkiya û artêşa niştîmanî ya Sûriyayî bi tewanên dij mirovî binav dike û dibêje ku sûcdar bê ceza dimînin. Bi nêrîna te, dê çawa rê li ber van sûcên Tirkiyaya dagirker û peyayên wê were girtin û gerek e bi çi rengî werin darizandin?